Pêla barîna berfê li Colemêrgê û derdora wê jî bandorê xwe didomîne. Ketina aşîtan û girtina rêyan wek pirsgirêkeke ku berf peyda dike ne. Lê ji aliyê din de jî çalakî û şahiyên ku bi berfê tên kirin û ji bo pêşîlêgirtina hişkesaliyê barîna berfê wek diyarî tê dîtin. Welatî û ajotkarên ji Colemêrgê balê dikişînin ku li gor berê tunelên ku li ser rêya Colemêrgê hatine çêkirin metirsiyên rêya bajêr kêmtir kirine. Lê hişyarî didin ku kesên hatin çûn dikin agahdar û bi tevdîr tevbigerin. Rêya nehatibûne girtin. Êdî kî ev tunel ne çêkîne, tunel faydeyê wan gelek e. Û aşûdî tê, engellenmiş bît. Anê be tê, caya dî tunel vekêne û bo milet vekêne hazir in. Berf gelek têtin, belê ev sal pîçekî tê. Ev sal zivistana me pîçekî xweş jî çît. Nihayê ve dê kulê bê tê dê em nizanin. Tu heson engel bin tu vê çêke. Hemû dewa tu vê çêke. Gelek tiştê maqûl e, gelek tiştê law e. Di şevê dê aşûtê mezin hat, di şevê dê bellî ye rêberê wan temîz jî kî ye. Wê gavê jî minîbê sêrdekê derbas bî, minîbîsê de jî gelek yolcu hebî. Ez ke ev tunele neba, belkî evî minîbîsê zayê dîtiba. Sona vê dekê gelek sert e, gelek haso heta martê nîsanê dewam diketin. Aşût bi renê gelek in. Divê em bi hendê önlemekê vegîn. Ji ber barîna berfê, rêya 294 gund û mezrikên ser bi bajarê Colemêrgê û navçeyên wê ve jî hatine girtin. Li nav bajarê Colemêrgê jî bi taybet zarok, lê bi giştî kêfxweşiya ji hatina berfê hebû. Geçen yıl erken yağmıştı hatta daha fazla yağmıştı ama bu yıl Sala borî befir hem zûtir hem jî zêdetir bariya bû. Lê îsal dibêjin ji ber hişkesaliyê ye dereng bariya. Lê dîsa jî em gelek şanaz û keyfxweş in. Em jî bi hewalên xwe re derketine û bi berfê dileyzin. Me zilamê ji berfê jî çêkiriye. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi giştî hişkesalî jî wek metirsiyeke mezin tê dîtin û barîna berfê girîng tê nirxandin. Pispor û aktîvîstên xwezayî jî radigihînin ku her diçe hevhengiya xwezayê têk diçe û pêk ve jî metirsî jî zêdetir dibin. Spas ku hûn bîner û guhdarên.